Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de em li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Babu el meskenul wase. Em dersa xwe ji el edebul mufred dikin. Edebul mufred kitaba Îmamê Buxarî ye. Li ser edeb û exlaq e. Dî babu el meskenul wase. Yani xaniyê fire çawa ye? Yanî meriv xanî wexta ji xwe re bikire ya meriv xanî ji xwe re kirêke. Meriv xaniyê fire kirêke baş e ya meriv xaniyê piçûk teng kirêke baş e. An Nafi' bin Abdülharis ji Nafi'ê kurê Abdülharis hatê rîwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah rîwayet kiriye. Qale Ê Resulullah wiha beyan kiriye. Min saadetil mer'i el meskenul wase. Ji wan tiştê ku dibe sebeb ji huzûra insan re, ji seadeta wî re, ji dilşadiya wî re xaniyê fire. Yanî ekser insan di xaniyê fire de rehet dike. İnsan di xaniyê teng de yanî yanî ekser rehet nake. Lewra mêvanê insan tên. Çûn û hatin çêdibin. Aqreba bilxased adetê İslamê de, di exlaqê İslamê de ev heye, misilman mêvana dihewînin. Sile-ê rehmê dikin, aqrebê xwe tîne mala xwe, wan dawet dikin. Wî şeklê hanêkê wexta xaniyê meriv fire be, dilê meriv diha rehet e û meriv diha dikeve huzûrê de. Wel caru salih. Cîranê salih jî yek ji sebebê seadeta insan e, huzûra insan e. Wexta ku insan cîranê wî xerab be, cîranê wî ne insankî ne qenc be, di wir de jî insan daîmî huzûra wî nelcî ye, dilê wî nerehet e. İnsan daîmî wexta ji mala xwe diçe ya wexta di mal de be jî eceba wê zerarekî ji cîranên bigîje min ya negîje min. İnsan lê neemîne, meriv insanê xerab neqenc neemîne. Ji ber wê wexta ku meriv ji xwe re xaniyek girt ya meriv xaniyek ji xwe re mesele kirî, meriv ewil meriv pirsa cîrana bike. Ka cîranê meriv insanê çawan in. Wexta cîran qenc bin, ha xanî welew bi fiyeteke bihatir be jî meriv bikire meriv poşman nabe. Lê wexta xanî fiyeta wî çiqa erzan jî be, wexta ku cîranê meriv neqenc bin, insanê xerab bin, meriv daîmî dilê meriv nerehet e û meriv paşî jî gelek caran meriv poşman dibe ku meriv ew xanî girtiye. Ji ber vê pêxemberê me ser vê xisûsê jî pirsekiniye. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî xwe de dibê car qeble dar. Yani berî win xanî bikirin ya xanî ji xwe re kirêkin ewil pirsa cîrana bikin. Ka cîranê we merivê çawan in. Wî şeklî wexta cîranê meriv xerab bin neqenc bin xanî arzan jî be meriv nekire ya meriv kirê neke. Ema xanî ku wexta cîranê meriv merivê qenc bin xanî hinekî bihatir jî be meriv kirê bike meriv poşman nabe lewra dilê meriv rehet e. Wel merkebul henî merkeba yanî tiştê ku meriv lê siwar dibe. Tedî berê heywan bûn, meriv li wa siwar dibû, hes bûn, ker bûn vesair meriv lê siwar dibû. Vêga jî erebe ne. Meriv li ereba mesela siwar dibe, seyara, bi kurdî dibe terampêl. War hasilî vî şeklî meriv yanî yanî erebeke merivî terampêleke merivî rehet hebe. Meriv ji xwe re pê here ciya were û îşê xwe pê biqedîne. Çêtir e ji yeke xerxope ku meriv daîmî di rê de bihêle û meriv perîşan bike. Wexta ereba meriv bi şeklê ku nekeve israfê de tedî yani tiştin hene israf in. Wexta bi şeklê ku nekeve israfê de erebeke qenc be welew hinekî fiyetê wê zêde jî be erebeke qenc be modela wê nû be Mesele çûn û hatinê de meriv nebetilîne. Meriv di riya de nehêle ereba wisa jî dilê meriv pê rehet e. Meriv pê dikeve huzûrê de. Ji ber vê nakê meriv wexta erebeke ji xwe re qenc bistîne nabe israf, nayê gotin ev tiştê hanê ev tiştekî israf e. Meriv wexta îmkanê meriv hebin, perê meriv hebin, meriv ji xwe re erebeke qenc bikire lê siwar be, îşê xwe pê biqedîne, ew jî dilê meriv daîm di huzûrê de ye. Meriv di riya de nahêle, meriv pê meşxûl û perîşan nabe. Ji ber vê her tiştê her sê tiştê ha jî dibin sebê seadeta insan, huzûra insan, dilê insan bi wa rehet e, cîranê salih. Xaniyê fire erebeke baş. Erebeke ku rehet be, baş be, meriv tê de rehet be. Evana ji insan re lazim in. Îmkana meriv hebe, bi qasî îmkana xwe bê ku meriv xwe bêxe guneha û bin deyna û bin mesele faîza û tiştê wilo meriv ewk neke. Bê wilo meriv karibe ji xwe re erebeke qenc bikire. Evana tiştê hanê dibin sebê huzûra insan. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hingî li ser ümmeta xwe bi şefqet bûye, di her tiştekî de rê nîşanî wî daye, di her xusûsekî de, di her şertê heyata wî de rê nîşan daye, ji bo ümmeta wî di huzûrê de be. Muştesarekî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diha zanatir, diha mesele ya xêrxwaztir tine ye. Lewra ti kesî, ti pêxemberî jî bi wexsê bi qasî pêxemberê me ev qeş ummeta xwe re bi teferruatî yanî tişt beyan nekirine, îzahat nekiriye. Babu ma yu'ta el-abdu ala rifqi. Mesela insan tiştin meriv dixwaze tiştine ku ne li gorî dilê meriv in. Meriv dixwaze wî tiştî rast dike. Waya xwe hinek tişta meriv dixwaze bi dest xwe xe. Eceba meriv bi wilo bi bîntengî û bi şiddet û bi pevçûn û bi ew kolo bi qehr û bi xeyd meriv eceba merivê li karê be, merivê zêdetir wî tiştê hedefa xwe merivê bîne cî ya bi nermayî, bi hilmê, bi nermayî, bi şefqet, bi rehmê eceba merivê hedefa xwe bi dest xe. A îdî di vir de pêxemberê me ev rê nîşanî me daye. An Abdullah bin Mughaffel, ji Abdullah kurê Mughaffel hatê rîwayet kirin. An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah rîwayet kiriye. Qalet bê gotiye inna Allah rafiqun yuhibbur rifqe. Xwedê Teala nerm e. Xwedê Teala bi rehm û şefqet e. Xwedê Teala hij rehm û şefqetê dike. Yani ekser tevî hedîske Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê Xwedê Teala gotiye sabaqat rahmetî gadabî. Rehma min daîmî pêşiya gadaba min de ye. Yani ekser Xwedê Teala bi insana re bi merhemet, bi şefqet, bi hilm Xwedê Teala muamele dike. Ku ne yekî xwe zêde asî bike, yekî ku zêde xwe gunehka, yanî zêde illeh bixwaze xedaba Xwedê bi ser xwe de bîne, yanî wekî dî Xwedê Teala daîm terefê merhemetê, daîm terefê ku ebdê xwe efû ke, daîm terefê ku ebdê xwe ji bela û musîbeta muhafaza ke, daîm dixwaze ku yanî bi rehm û şefqeta xwe bi ebdê xwe re muamele bike. Rabbê kaînatê wisa ye di heqê me de. Îdî ji lewma Xwedê gotiye xwe yanî dibêje pêxemberê me gotiye Rab yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu nerm e, bi rehm e, bi şefqet e, hij rehm û şefqetê dike, hij nermayiyê dike. Ve yu'ti aleyhi ma la yu'ti alel unfî. Bi qasî ku Xweda li ser nermiyê, bi ser bi exlaqê nerm tişta bi destê însan ve tîne, ew qa bi exlaqê sert, bi exlaqê hişk ew qa tişta bi destê însan ve neyne. Bi qasî bi nermayî, bi rehm û bi şefqetê bi destê ve tîne bi gotina nerm, ew qa bi xeyd û bi pevçûnê bi destê însan ve tişta nayne. Çunku ekser gava meriv bi. Bi sertiyê, bi hişkiyê, bi mesela bi xeyd û pevçûnê wexta meriv dixwaze îşa hel ke, ekser meriv hel nake. Ekser yanî meriv yanî di wî îşî de bi ser nakeve. Ama wexta ku insan bi rehm û şefqetê ew dike, pirtir insan bi xebera meriv dikin, pirtir meriv qelbê insana ber bi xwe tîne, meriv qelbê insana fetih dike, meriv dilê wan distîne. Vî şekliye yanî me teva jî tecrûbe heyata xwe de me ev ya dîtiye. Ji ber vê yanî heta îmkan hebe, heta mimkin be meriv bi rehm û bi şefqet û bi nermiyê û bi gotina xweş û bi gotina nerm meriv bixwaze îşê xwe hel bike. Babu el-xurqu Xurq an el-Berra bin Azib ji Berrayê kurê Azib hatiye rîwayet kirin. Qale qale Resul bê Resulullah gotiye el eşeratu şerrun. Gotiye eşere şer e. Yani ku meriv ni'met wexta Xwedê li meriv kê meriv ni'metê xwe bi ni'metê Xwedê bitir bibe. Meriv kubar bibe. Meriv bi ser xwe ve here. Meriv wilo bi çavê piçûk li der û dorê xwe binêre xwe ji wa meztir bibîne. Ev ya exlaqekî ne baş e. Xwedê hij vî exlaqî nake. We ya xwe jî ni'metê Xwedê li meriv kirî we ya xwe însanek yanî qencîkî bi meriv bike. Meriv înkar bike. Meriv ma Xwedê çi daye min? Ma Xwedê çi ji xeyrî ji xeyrî bela û musîbeta ma Xwedê çi daye min? Meriv wilo ni'metê Xwedê Teala ew ni'metê li meriv kirî meriv wilo ji bîr bike, înkar bike, neyne ber çavê xwe. Meriv daîm weke ku Xwedê tiştek nedayî meriv, meriv înkar bike ne exlaqekî baş e. Gere meriv şukur bike, teşekur bike, bîne ziman ni'metê Xwedê Teala we emma bi ni'metê Rabbike feheddîth. Xwedê di Quranê de gotiye ni'metê Rabbê xwe bîne ziman wexta Xwedê qencîk bi te kiribe, ni'metek bi te kiribe, malek dabe te, ewlad, fesair yanî Xwedê ni'met dabine te, ni'metê Rabbê xwe bîne ziman. Zima wexta meriv ni'metê Xwedê bîne ziman dibe şukurê ji Xwedê re. Însan jî wexta ni'metekî qencîkî meriv bikin, meriv qenciya wa jî bîne ziman. Xwedê ji filan kes razî be, filan ze, filan wextî ev qencî bi min kir. Ya meriv jê re bêje, Xwedê ji te razî be, te filan rojê ev qencî te bi te bi min kir, înşallah ez qenciya te ji te ji bîr nakim. Wesa er meriv qenciya insana inkar neke. Neyne ziman, ne ku meriv rabe yekî qencî meriv kiribe rojkî ew kibe meriv ma te çi qencî min kiriye, ma heta îro çi fayda te li min bûye, ma heta îro te çi kar li min kiriye. Wilo meriv yanî Ni'metê insana inkar neke. Meriv ni'metê Xwedê li ser xwe inkar neke, neveşêre. Meriv bîne ziman, bila insan jî bibînin ku Xwedê çi ni'met li meriv kiriye. Ew ya dibe şukur, dibe teşekura ji Xweda re, dibe teşekura ji insana re. İnkara ni'meta ew ya ne exlaqekî baş e. Xwedê ji wî hij wî exlaqî nake. Babu istina'ul malî Istîna'a mal yanî meriv malê xwe wilo navîje heder neke meriv qîmet bidiyê de û meriv bixwaze wî malê xwe yanî bixebitîne zêde bike ku ji meriv jî jê faydê bîne insan jî jê faydê bibînin. An Enes ibn Malik an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ji Enesê kurê Malik hatiye riwayet kirin, wî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem riwayet kiriye qale in qamet es-sa'atu ve fi yedi ehadikum fadî fesîle. Eger te nihêrt qiyamet radibe û di destê yekî ji we de fîdanek hebe. Fîdana darekî hebe. Fe in istata'a en la teqûme hetta yeghrîsaha felyeghrisha. Eger karibe ku hê qiyamet ranebûyî wê darê di cîkî de biçikîne deyne, bira biçikîne bira deyne. Yanî meriv nebêje va ji xwe qiyamet rabû çi qîmeta wê heye ji xwe va qiyamet radibe ez ê çi vê darê biçikînim û ez ê deynim. Meriv wilo nebêje meriv wê darê di cîkî miseî de meriv biçikîne ku belkî qiyamet ranebû. Belkî texîr bû. Ha wî çaxî ew dar wê şîn bibe, wê însan jî jê bixwin, merivê jî ji xwe re jê bixwe, heywan jî wê jê bixwin. Ew tev ji meriv re dibe sedeqe, ji meriv dibe xêr û xêrat. Meriv jî jê bixwe xêre zarokê meriv, meriv îcabinde. Eqrebê meriv jî jê bixwin, însanê xerîb jî jê jê bixwin, heywan jî jê bixwin ji fêkiyê wê ya însan xwe de bin siya wê. Mesele weya xwe te jî însan mesele ew oksîjena ku jê çê dibe mesele ew jî fayda însana tê de heye. Wesa weya xwe ew rengê wê mesele kesk ku meriv lê dinêre û wilo kêfa meriv tê û çavê meriv jê zewq dibîn dibîne ew jî nimeteke yanî. Ema meriv wê fîdana destê xwe avîte erdê û qîmet nedayê û li erdê hişk bû çû û merivê çi feydê jê bîne, çi kara meriv di wê de heye. Ji ber vê yanî ev ya mîsal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji fîdanê aniye ama ji xeyrî fîdanê jî yanî yanî çi tişt di destê meriv de hebe eger perek hebe eger malek hebe meriv wî pereyê wilo di ciyê wî de nehêle bira nerize. Yani bilo wilo ji deyer nekeve ji qîmet nekeve ew ew perê meriv weya xwe ew malê meriv ji qîmet nekeve. Meriv ya ticaretekî xe ya bide insanekî bi ortaxî bira bixebitîne weya xwe te meriv şeklekî yani wî malî bixwaze ku zêde bibe û ji wê zêdeyiya wî meriv jî ji xwe re jî îstîfade bike û meriv xêr û xêrata li insanê der û dorê xwe jî bike û li qurumê xêrê û van ewkê xêrê muessesê xêrê meriv bi wan re jî alîkariyê bike. Yanî çar alî wexta ku mal zêde bibe ji mal kêmbûnê çêtir e. Yanî bira malê meriv zêde bibe. Vî şeklê hanekê meriv qîmet bide malê ku Xwedê daye meriv, ew nimet û tiştê Xwedê dane meriv, meriv qîmetê bidiyê de, meriv wilo di ciyê wî de nesekinîne, heder û bêqîmet neke. Babu da'wetul mazlûmî Dawa yanî yanî bedduayê insanê mezlûm. Ew çawane? An Ebi Hureyre ji Ebu Hureyre hatiye rivayet kirin. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tabi wî jî Resulullah rivayet kiriye qala gotiye Thalathu da'awatin mustecabatin Sê dua hene qebûl dibin. Mutlaka qebûl dibin. Wexta şertê walcî bin Xwedê Teala qebûl dike. Da'wetul mazlûmî. Yek jî insanê mazlûm gava beddua bike. Ew insanê mazlûm li zalimê xwe gava beddua bike mutlaka ew beddua wî qebûl dibe. Ve da'wetul misafirî insanê misafir jî gava ku dua bike ji xwe re ji hineka re filan dua bike ew halê seferê de wexta misafir e ew jî duayê wî meqbûl in. Ve da'wetul walidi ala weledihi û dê û bav gava ku beddua li ewladê xwe bikin ew bedduayê wan jî ew nifirê wan jî qebûl dibin. Yani vî şeklî ji ber vê va her siya meriv zehf dîqatlî be di heqê wan de yek jê insanê mezlûm meriv zulmê li xelqê neke Lewra meriv zulmê li yekî kir û ew mezlûm xwe negirt û nifir li meriv kir, mutlaqa ew nifir qebûl dibe. Wî çaxî îflaha meriv tune ye. Lê ji loma gotinek meşhûr heye, dibê umrê kufrê dirêj e, umrê zulmê kurt e. Yani insan wexta kafir be, te dî hiqûqê Xwedê Xwedê Teala belkî lê didomîne. Firsetê didiyê di lê didomîne. Zû bi zû wî ceza nake. Firseta ew kê diye ama insanê zulm hiqûqê insana ku meriv heqê insana mesela ji wa bistîne û meriv te'dê û zulmê li wa bike eziyetê bide wan ew mezlûm gava ku beddua bikin Xwedê Teala mutlaqa wê nifira wan bedduayê wan qebûl dike Xwedê Teala firset û mihletê nade. Ji lewma umrê zulmê kurt e. Û misafir jî wisan in. Tedî misafir jî ji welatê xwe dûr ên, dilşikestî ne, ew kên felan in. Meriv di heqê wa de jî nazik hereket bike, qîmeta wa bigire, ew bike hay ji wa hebe, meriv ew ew kê ku ji meriv re dua bikin. Yana gava meriv tiştekî ku wilo tadekî ewkekî filankî ya meriv bê wila ji xwe ji welatê xwe dûr e, kesî wî li va dira tine ye û meriv rabe bi sebeb wê nakê, meriv rabe îcabinde te'dêl wa bike be duayê wan jî qebûl dibin û duayê wan jî gava meriv dilê wa bistîne û ji wa re xatir û hurmet bigire duayê wan jî qebûl dibin. Û merivê jî dîqatlî be. A di dua jî dêwbav mesel ewladê xwe. Yani ewlad gere di heqê dêwbavê xwe de dîqatlî bin. Lewra dêwbav gava ku xwe negirin û nifirekî bikin li ewladê xwe mutlaqa ew nifir qebûl dibe. Ji ber vê gere ewlad hay ji dêwbavê xwe hebin, dilê wan neşikînin û qedr û qîmetê wan bigirin, ihtiyaciyê wan temîn bikin û wî şeklê hanê wan neyne dereceke wisa ku rabin nifirê li ewladê xwe bikin. Yanî ekser dêwbav bi rehm û şefqet in, zû bi zû nifira li ewladê xwe nakin. Lê car heye yanî car heye yanî insan ewk dibin. Yanî tê haletekî wisa ku insan xwe nagire ji devî wî tedî nifir û bedua jî dibe ku çêbe. Lewra insan çiqa emek bi yekî re dîtibe bi qasî wî jî yanî hêviya wî jî ji wî însanî heye. Wexta ku ew hêvî neyî carna ew mihebeta zêde carna dibe sebebê xedaba zêde jî. Ji ber vê nakê meriv yanî temkînlî be, meriv dîqatlî be, meriv dê û bavê xwe mesela neşikîne, hay ji dilê wa hebe, yana Xwedê muhafaza ke, beduak ji devê wa derkeve, nifirek ji devê wa derkeve, îflaha meriv tine. Vî şeklê hanê babu el-zulmu zulumatun zulum yani roja qiyametê dibe tarîtî li insan. An Cabir bin Abdullah, Cabir bin Abdullah tê riwayet kirin radiyallahu anhu qala qala Resulullah bi Resulullah wiha beyan kiriye ittaqu zulme gotî hifza xwe ji zulmê bikin. Yani dîqatlî bin zulmê li insana nekin ji Xwedê bitirsin, xwe ji zulmê muhafaza bikin. Fe enne zulme zulumatun yewmel qiyame. Çunku zulm di roja qiyametê insan dixe tarîtiyê de. Wexta insan diçe ber heşrê ya wexta di meydana heşrê de ye, zulm tarîtiyê li pêşiya insan, insana dixe tarîtiyê de. Wettequ şuhhe hifza xwe ji timayiya zêde bikin. Yani timayî yani ne tib tedî qismî timayî belkî bi her kesî re hebe. Ama timayiya zêde pêxemberê me xwe gotî hifza xwe jê bikin. Fe enne şuhhe ehleke men kane qablekum. Çunku timayiya zêde insanê berî we van ümmetê berê ê berî we birine helakê. Bûye sebebê helaka wan. Hemelehum ala en sefeku dîmaehum wan ajotiye wan tehf daye li ser ku xwîna hevdû birjînin. Bûye sebê ku xwîna hevdû birjin ev timaya zêde. Westehelu meharimehum tiştê ku meharim in Xwedê li we heram kiriye wan ji xwe re helal dibînin. Ew timayî wan tehfî vê dide. Weke gelek însan va qirêdî mirêdiyê ban qeş timayî wilo ji xwe re xwe helal dibînin, dilê xwe xweş dikin ya ji şexsekî ew dipirsin şexsekî îcabinde pir ilm û teqwa wî tine ye. Jê dipirsin fetwake zîf jî bide wan xwe bi wê fetwa zîf digirin ji timayiya xwe û li xwe dixine heramî di tiştê xwe yê Teala herb lê vekirî û lenet lê kirî û ew kirî wî tiştê ewqa gunhê kebair bibîle ji xwe re bi fetwake zîf ew ji xwe re helal dibîn dibînin. Îşte timayî meriv dixe gelek afat û belaya hem li dinyayê hem li axretê. Hem li axretê meriv dixe afat û bela meriv ji cenneta Xwedê mehrûm dihêle meriv dixe ezabê Xwedê cehennema Xwedê û hem jî li dinyayê jî meriv dixe gelek fîtne û fesadî û gelek bela û musîbet û kuştin û herb û pevçûn û filan bêvanê. Ji ber vê nakê em dîqat bikin, em xwe ji timayê muhafaze bikin, em xwe hînî camêriyê bikin, hînî comerdiyê bikin, camêriyê bikin ji piçûk meriv welo pêşî camêriyê tiştê piçûk infaq û nefeqe û meriv de insanê feqîr fuqara û filan meriv xwe bielmîne û hino hino meriv zêde bike heta ku meriv be insa yanî wilo yanî exlaqê camêriyê di meriv de bi cî bibe. Êdî Xwedê Teala selametiyê bide me teva. Li vir bernama me qediya, tev emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.